Li Bendava Berxwedanê xelk bi meşaleyan derdora bendavê meşiyan, bi vî rengî dîmenên xweş derketin holê her wekî bi govend û dîlanan nêrînên xwe ji bo Newrozê anîn ziman gotin hêviya me azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye. Înşallah Newroza wê wê were em ê li Efrîna xwe bikin. Em ê li her deverekî ku hatî dagir em ê Newroza li wira pîroz bikin û hêviyê me ye ku yanê em azadiya di serî de em azadiyê ji bo Rêber Apo em dixwazin û Newroz li hemû gelê Berxwedêr pîroz be. Hêviya me Newrozê îsal Newroza me înşallah ê bi ser jî kevin û Erdogan ê binkeve û em hêvî ne ji gelê Kurdê me li her çar parçeyê Kurdistanê piştgiriya me bigirin ji ber îro Newroza me Newroza ya hebûn ya nebûnê. Belê. Hêviya te xwend. Hêviya me hêviya me berî gişî serokatî ji hefsê derkeve fîzîkî derkeve. Û ekîd wê derkev ji ber ev Newroz ne wek te hemû Newroza yanî ev Newroza ev Newroza me Newrozek serxwebûn e, Newrozek azadî ye, Newrozek Newroza fîzîkî a Serok Apoyî li gor wê em jî em jî em ê heta em karibin em jî me li gor fikrê serokatî her. Heval hêvî me azadiya Serok Apo bê. Azadî miletê di gelê Kurd hemû gelê min dest bê. Hêviya me Newrozê înşallah wê Newroza serkeftinê bê û serokatî wê derkeve û serkeftin ji gişa re, ji qesedê re, ji gişî re. Hêviyê me ev Newroza a serkeftinê ye û Newroza azadiyê ji bo fîzîkî ji bo Rêber Apoyê. Ev Newroz jî wartak wê heye li vir. Yanî ana di vê Newrozê de di vê yekbavendê de em dinerin hevalê me yî pêkhatiyê me Ereb hene, Kurd hene, Aşûrî hene, Suryanî hene. Ev ya jî dide xuyakirin him sîstema gelê şoreşgerî û him jî proja netewa demokratîk we bi ser ket.